Gav bona wan meriva kîjan wî digerin, kîjan wî hez dikin, xûşk û birayên min. Çi îro Xudan hîre dilê min de ez dixwazim bona wira xeber dim. Bira daha Xwedê ser me be, xûşk û birayên min. Tu ku derê bêjî zanbe te Xudan îro te dibîne. Îro dibîne rabûn û rûşina te, zane îro xemê te. Zane îro hezkirina te hindava Xudan de îro çan e. Ez xebera Xwedê dixwazim bixwînim yana serê pêşin xebera duda serê duda xeberê 15 da yana pêşin serê duda xeberê 15 awa lê kiriye. Dinyayê hez nekin ne jî wan tiştên ku dinyayê de ne. Heger yek dinyayê hez dike hezkirina bavê nava wî de tine. Çimkî her tiştê ku dinyayê de ne, dil havijî, çav havijî, ku bar babaxî vî emrî ye, ew ne ji bavê ne, lê ji vê dinyayê ne. Dinya jî derbas be, havija wê jî, lê ew ê ku emrê Xwedê diqetînin, ew ê heta hetayê bimîne. Xwişk û birayên min, gelê guhdarvana, bira daha Xwedê ser me be, em xebera Xwedê te dixwînin vira lêkiriye, vira xeber awa divêje, dinyayê hez nekin ne jî wan tiştên ku dinyayê de ne. Heger yek dinya hez dike, hezkirina bavê nava wî de tine. Em xebera Xwedê te dixwînin vira bona hezkirinê xeber dide. Hezkirin hindava dinê de. Heger nava meriva de ew problem tinebiya, xebera Xudan tu car wê nebihata gotinê. Bona wira xebera Xwedê te lêkiriye dinyayê hez nekin û ne jî ew çi di vê dinyayê de ye. Bona wira em îro xa isa ananan dikin. Em cora cora dikevine nava cêribandina îro emrê her xwedênasekî de heta riya Xwedê de diçe, Xwedê vê rêyê de hîn dike, şîret dike. Îro emrê me de gela cara dipiye jî xwişk û birayên min. Heta kengê tu riya Xwedê de diçî û divînî, heta emrê te de te dibe heta tu şaşî dikî yan dûrê Xwedê dikevî yan te gune kir ew û gela cara jî poşman dibî çima ev tişta te kir. Pirs ne ew e heta te çima ew şaşî kir yan te eva çima ev kêmasî kir yan jî te gune kir ber Xudan û ez bahar im em gelekî poşman dibin, em digirîn ser halê xwe de jî û divê Xudan ev tişta min çima min ev tişta kir. Lê xebera Xwedê xwişk û birayên min gela cara rehê pîroz kengê meriv daha dike, cî dide rehê pîroz Xudan hîn dike. Û vira awa lê kiriye, dinyayê hez nekin, ne jî ew tiştê di vê dinyayê ne, ne jî wan tiştê ku dinyayê de ne. Heger yek dinya hez dike, hezkirina Xwedê, hezkirina Bavê nava wî de tine. Bona wira em îro xwe isa ananan dikarin bikin. Heger yek dinya hez dike yan gunah dike xwişk û birayên min, wek sana nek wata çima ew tişta kir gele caran difikirin û dişmîş dibin. Lê em gekî poşman bin yan jî gunê xwe bidine riyê xwe bêje Xudan hezkirina te hindava, hezkirina min hindava te de kêm bûye. Bona wira îro ez dinya hez dikim. Çimkî xebera Xwedê isa lê kiriye, heger yek dinya hez dike, hezkirina Bavê nava wî de tine. Xwişk û birayên min, îro Xudan me hîn dike. Îro em dava Xudan de bibîna hezkirina me çawa ye. Çimkî xebera Xwedê ya te em dixwînin, lê kiriya te zemenê xirab wê bên. Zemen nek sava merivê dinya jî wê bê ew pirs ew problem, lê îro gelek zemenî bê bona Xwedênasa. Heta rojê xilazê em xebera Xwedê dixwînin, ew xeberana lê kiriye bona bawermenda. Heta zemenê xirab wê bên. Merivê wê çi bin, bivin xwehez, perehez, ku bar babax, ne gura dê bava de û xilazê wira lê kiriye wê hê bivin rehetî hez, ne ku xadê hez. Gelo xwişk û birayê min e şîrin, bira daha Xwedê ser me be, ata îro em xananan kin, em îro daha bikin bê Xudan, îro ez lazim e ata riya te de tu min bişidînî, Çimkî xebera Xwedêya te em dixwînin lê kiriya te dinya jî wê derbas be, xasnêt wê jî. Ev çi çavê me divîne wê derbas be. Lê lê kiriya te kê qerara bav bîne sêrî, kê nava hezkirina wî de bimîne ew ê hetahetayî bijî, ew ê hetahetayî bimîne. Çimkî çi vê dinyayê de te em dixwînin divê ew çav havijî kubar babaxî ewa ne ji bavê ne ew ne ji xadê ne lê ji vê dinyayê ne. Îro gele meriv pê wê dinê hezî hinda bûne gelo xwişk û birayê çîren. Em bi zanata xebera Xwedê dixwînin hata şagirt 12 şagirtê Îsa bûn. Lê Yûda Îskaryot ewî tevî Îsa gavê xwe avît, ewî gelek keremet dîtin. Ewî dîtin mirî çawa Îsa qenc ji miriyan rakir, çiqa meriv qenc kir Îsa. Lê xilaziyê ewî Îsa pê sîzîvî firot. Xwişk û birayê min e şîrin, em divînin heta ewî paşê ew hezkirina Xudan gihar tev sîzîvî. Ewî Xudan gihar tevî sîzîvî, ew xilasbûna xwe ewî tevî wadelû gihast. Xwişk û birayê min e şîrin, bira daha Xwedê ser me be. Heta em ev dinya pê vê dinya pûç neyne xapandinê. Lê em îro pê bahariyê bivînin Xudan çi me re hazir kirî esmana. Ew hezkirina wî hindava me de nayê gihastinê. Lê kiriya te Îsa duhê îro heta heta yek e. Ew nayê gihastinê. Hezkirina wî hindava me de nayê gihastinê. Em meriv in. Kele caran em nava hezkirina wî de sar dibin, em dûrê Xwedê dikevin, lê dîsa Xwedê îro xeber dide tevî dilê me, îro hindabûna tu kesî naxwaze. Çimkî xebera Xwedê ya te em dixwînin, lê kiriya te Xwedê sa dinya hez kir, wekî kurê xwe yê tayê tenê berva da, Wekî her kesê bariya xwe wî bîne hinda nebe lê jîna wî heta hetayî hebe û lêkiriya te xatê din kurê xwe neşande dinyayê weta dîwana dinê bike lê dinya pê wî xilas be. Em divîne hezkirina Xwedê hindava meriva de û ew hezkirin Xwedê da kifşê kengê kurê xwe xaç kir. Îsa hezkirina xwe hindava me de jî da kevşê, kengê rabû ser xaçê, cefa dît, xûna xwe ye pîroz rêt gelo xwişk û birayê çîren. Bûna wira îro emrê me de gele cara dibe tengasî, çetnayî. Em nebêjin Xudan hezkirina te kanê, çima tu caba dahê min nadî? Lê em îro bivînin Golgota, bivînin ey cefeya te Îsa bona me dît ser xaçê. Bûna wira gelo xwişk û birayê min e şîrin, em ser hezkirina Xwedê îro ça ew nebin, ne nefikirin hata bêjin Xudan, tu qe me tu min isa hez nakî. Na, Xudan tu car nayî gihastinê. Em îro şik nebin ser hezkirina Xwedê gelo xwişk û birayê çîrin. Em merivin gele cara em îro hezkirina me hindava Xwedê de kêm dibe, lê bona wira Xudan îro dixwaze ew hezkirina me hindava Xuda de hê zêde be. Xwişk û birayên min, em xebera Xwedê ata dixwînin. Cîkî mayîn ewa lêkiriye eyantiyê serê du da xeberê sisiya awa lêkiriye eyantiyê serê du da xeberê sisiya. Eva civîna Efesê re divêje Xudan. Sebra te heye, bona navê min te cefa kişand û newestiyayî. Lê gaz neke min li te heye, ku tu bîna berê min hez nakî. Awa niha bîne bîra xwe ku tu ji ku derê ketî, ji gunekirinê vegere, kirêt xwe yê. pêşê bike. Xwişk û birayê min, vira xebera Xwedê ya te em dixwînin, vira dibêje, Sebra te heye, bona navê min te cefa kişand û newestiyayî. Lê Xudan dibêje gelo xwişk û birayê çîren, gazneke min li te heye, wekî tu mîna berê min hez nakî. Û bîne bîra xwe ji ku derê ve tu ketî û kirê dixwayî pêşê bike. Xwişk û birayê çîren bira Xudan qewat ke me. Hata em îro diqeme gele tişt dikin boy navê Xudan, em sebir ji dikin. Lê em îro bivînin hizkirina me hindava Xudan de îro çan e. Îro ev lazim e ez û tu ana nan kin. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren, îro lazim e bêjin Xudan, ez îro dixwazim nava hezkirina te de bimînim. Ez dixwazim ew hezkirina me hindava te de hê zêde be. Ez îro wedê xwe didime çi gelekî. Vê dinê, tiştê di vê dinyayê gelo xwişk û birayê çîran lezîro ne yan ez didime xebera Xwedê, ser qanûna wî difikirim. Îro xemê me jî hene xwişk û birayê min, îro gele pirs hene, lê îro Xwedan îro dilê min û dilê te divîne, ez îro çi digerim, îro xastina min çi ye, bona çi min îro bihariya xwe Îsa aniye. Xudan kengî cimata xwe ji Misirê, ji Egîptosê derxist, ewî gelek keremet kir. Ewî wana birçî nedihişt, nedihişt. Her tişt dikir bona wan xem dikir. Lê cimatê di dilê xwe de û wana ber Mûsa jî digot, Hata em me çima Misir hişt? Em çima te me derxist ji Misirê, ji Egîptosê? Ewna bi dilê xwe vegeriyane dîsa Misirê gelo xwişk û birayê çîran. Bira Xudan qewat ke me bîra wan çûana bi ata bin nîrê xulamtiyê de bûn. Ata binê wana gelek cefa dît û Xudan zariniya wan bihîst û hata wana remê û bi destê Mûsa cimata xwe jûra derxist lê cimata wî fam nekir. Xwişk û birayt min, bira daha Xwedê ser me be, em zanibata Xwedê ji ku derê gazê me kiriye, hata em bîn bin nîrê xulamtiyê, em nava em xulamê guna bûn û em nikaribûn me nizanbû çawa azad biyana, lê şikir be navê Îsa re hata Xwedan me aza kiriye, hata Xwedan me temiz kiriye gelo xwişk û birayê çîrin, ewa rema wî ye kerema wî ye. Hata ez û to îro aza ne, em mîna merivê aza ne û bû û em kengê divînin meriv, ew meriv hata azayê de ye, gele cara vê dinê de naşêkirîne ew azaya xwe, lê ew meriv hata kelê de ne, kîjan hata girtî ne, ewna gelekî qîmetê didin hata kengê ew wan merivan re kîjan azayê de dijîn. Xwişk û birayê min, şikir be navê Xudan re, heta îro Xudan me aza kiriye. Bona wira îro gekem xwe ana nan kim, bêjin Xudan îro ez çawa te hez dikim, çawa me eyantiyê te vira xand, heta sebra te heye bona navê min jî te cefa kişand û newestiyayî, lê gazneke min hindava te de heye, tu bîna berê min hez nakî Û bîne bîr ji ku derê ve tu ketî û ji gunehkirinê vegere. Xwişk û birayê min e şîrin, ew cî me xan, divê heger yek dinê hez dike, weksana hezkirina bavê nava wî de tine. Û em wisa xwe dikarin ananan kin û gele cara ji kengê em sist bûne, kengê me şaşî kirine, guneh kirine û rehê Xudan xeber daye tevî dilê me. Ne ka te çima ew tişta tu car dibêjî Xudan ev tişta min çima kir? Nek problem ne ew e çima te guneh kir, lê problem wê ye wê de girtiye hata tu bîna berê Xudan hez nakî. Hezkirina Xwedê nava te de sar bê. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê şîrin. Bona wira îro em ser wêkek îro bixeftin. Em daha bikin bêjin Xwedan em dixwazin nêzîkê te bin. Ew hezkirina te nava me de bira hê zêde be. Tu me tijî ke bi rehê pîroz. A te hatina te de em şermî nemînin ber te lê em rûsipî ber te bisekinin. Xwişk û birayê min e şîrin, bira daha Xwedê ser me be. Emrê Petrûs de jî em zana te xebera Xwedê em dixwînin. Hata Îsa gelkî biçe ser xaçê û Petrûs xaxa xwe da xata guman bû, got kê iş te înkar bes tu car te înkar nabim. Lê Îsa gotê da hata sê cara tê ji min înkar bî. Tê sê cara mij înkar bî, wisa jî bû. Û Xudan îzin da hata Petrûs xwe bivîne. Petrûs kengê sê cara înkar bû ji Îsa, ewî sifetê Îsa dît û nava Îsa negotê de te çima te dît hata tu ji min înkar bûy û hata te gune kir, lê nava sifetê Îsa de hezkirin dît Petrûs. Û lêkiriya te Petrûs çû kele kel kiriya gelo xwişk û birayê çîren. Ewa xeber dida te gele cara te em dikevin, gele cara te em guna dikin, gele cara te hezkirina Xwedê hindava me de, hindava Xadê de sar dibe. Em divînin xa wî çaxî kengê em diha dikin û Xudan xeber dide tevî dilê me. Û Petrûs wî çaxî xa dît. Xa dît û çû kele kel giriya. Û Xuda lê baxşand. Gelo xwişk û birayê çînen bona wira emrê me de dibe gele cara û Îsa hezkirina xwe da kifşê û kengê rabû ser xaçê. Kengê ij miriya rabû roja sisiya gelo xwişk û birayê çîren û ew eyan bû şagirtê xava xava ew eyan bû tevî wan xeber da û tevî kengê teştê xarin naxarin tevî şagirtê xwe Îsa. Û vira pirs da Petrûs. Ez dixwazim ew cî bixwînim, lê kiriye Iyana serê bîstyekê xeberê 15 awa lê kiriye Iyana serê bîstyekê xeberê 15 awa lê kiriye. Awa gava wan taştê xar Îsa Şimûn Petrûs pirsî, Şimûnê kurê Iyana, tu min gelek hez dikî yan ew min gelek hez dikin? Em dibînin çi pirs dide Petrûs Îsa. Divê kengê wana teştê xar, Îsa Şimûn Petrûs pirsî, Şimûn kurê Iyana, tu min gelek hez dikî Yan ew min gelek hez dikin? Vira pirs dide, tu min gelek hez dikî, Şimûn, yan şagirtêt mayîn min gelek hez dikin? Û em zana te vira Petrûs di wê re got, Petrûs Îsa re got, Belê Xudan tu zanî ku ez te hez dikim. Îsa wî re got, Berxêt min biçêrîne. Lê cara du da cara sisya dîsa pirs day da û cara sisya Petrûs got Xudan tu her tiştî zanî. Tu zanî ez te hez dikim. Bona wira gelo xwişk û birayê çîrin bira daha Xwedê ser me be. Nava cêribandina da Xuda me va dide kifşê û meriv dikare wî çaxî xwe bivîne. Û Petrûs cara sisya fehm kir û got Xudan tu her tiştî zanî. Çiqa dibe emrê me de cêrbandin, kengê em dikevin, yan em şaşa dikin, guna dikin. Û Xudan pê wê me re me hîn dike, ne ku te çima te ew tişt kir, lê çimkî hezkirina min hindava Xudan de kêm bûye. Û Xudan dixwaze em dîsa berva wî vegerin, em nava hezkirina wî de hê zêde bin, çawe wî me hez kir, heta em bikaribin nava hezkirina wî de bijîn xwişk û birayê min eşîre. Pê hezkirina Xudan em îro wî hez bikin. Çimkî hezkirina Xudan nava dilê me de zêde bû bi destê Rehê Pîroz, kîja me re hatiye dayînê. Çimkî hezkirina merivayî corekî mayîne, tu nikarî isa hez bikî, lê kengê Xudan hezkirina xwe dike dilê me, pê hezkirina Xwedê îro em Xudan hez dikin. Xwişk û birayên min, bira daha Xwedê ser me be, bona wira Xudan dide wan kîjan wî digerin, kîjan heta iş vê dinê. Çawa Pavlos got, Ez bona dinyayê xaç bûyme, dinya jî bona min. Kengê meriv îro dijane ev dinya û bo naxwaze bona vê dinyayê bijî, çimkî ev dinya gele meriva xapandiyê û berva hindabûnê biriye. Lê ew merivê heta îro dicedîne. Pê xebera Xwedê bijî, pê rastiya Xwedê bijî, xa helaliyê pîroziyê xayke. Xuda wana temiz dike, qewa dike û paqij dike û hazir dike berva paçatî esmana. Gelo xwişk û birayê çîren, îro meriv diqeme bikeve jî, dike dikare şaşa jî bike, kêmasî ew nade kifşê wê xeber nade wê de vate Aksana ez Xudan hez nakim yan ez riya Xwedê de ez ne hêjayê Xudan im û ez dûrê Xwedê kevim. Na, wê tiştê de Xudan tişt heye me hîn dike, tişt heye te me dixwaze temiz ke ata em kubar nebin. Ata wê tiştê de Xudan hê me dixwaze helal ke, paqij ke, hazir ke me. Ata em îro gumana xwe daneyne ser xwe. Heger Petrûs ew tişta çawa pey Îsa guhest, tev te hazir im bikevime kelê jî, mirinê re jî hazir im. Lê em dibînin heta wextê cêribandinê de ket, Xudan îzin da heta xaxa xwe bivîne Petrûs. Bona wira îro emrê me de ji dibe pê meriv pê xeberê xwe zarê xwe gele tişt qemexe lê wextê kirêt xwe de Xudan îzin dide heta meriv xwe bivîne. Lê çawa qenc heta meriv xwe bivîne çawa Petrûs xwe dît lê kiriye kelekel çû giriya. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min e şîrin. Xudan me hes dike Xuda me nahêle. Bira daha Xwedê ser me be te em jî Xudan hes bikin. Em dilê xwe de wî pîroz xaykin bilind xaykin. Heta kêlekê me meriv bivînin emrê me de Îsa emrê me de Xudan û şikiriyê bidine Bavê me yê esmana. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çiran. Em ê niha jî daha bikin, bêjin Xudan tu me qewat ke. Îro ku derê bî jî Xudan te dibê. Bêjin Xudan ez dixwazim nava hezkirina te de bijîm, nava hezkirina te de bimînim hetanê hatina te. Çimkî Xudan ew dixwaze. Çimkî lêkiriya te dest zêdebûna neheqê rojê xilaziyê hezkirina geleka wê sar be. Lê kê heta xilaziyê teyax ke, ew ê xilas be. Îro daha Xwedê ser me be, bijin Xudan, îro tu me xay ke nava hezkirina xwe de, nava xebera xwe de me xay ke, Hatina te de em şermî nemînin ber te. Xwişk û birayê min, em ê daha bikin. Em ê na daha bikin bê Xudan. Tu min temiz ke. Tu min bibaxşîne ku dere sanî bûme. Dixe me tu îro dûrî Xwedê ji ketî. Dixe me te zû dave bihariya xwe yî saniyê. Lê îro tu sist bûyî. Qewata te jî tune. Tu zanibe te Xudan te nahêle. Xudan tu car me nahêle. Ew merivê hata rast dixwaze Xudan bihebîne. Ew merivê rast dixwaze wî bihebîne, wî re xulamtiyê bike. Xudan xwe wan ve eyan dike û wê eyan ke gelo xwişk û birayê çîran. Îro lazim e çi di cûreyî isa werê ber Xudan. Bêje Xudan îro dilê min de gele tişt hene. Ez nikarim azan bim. Nava min de hezkirin hindava vê dinê de heye. Ez nikarim aza bim, gele pirs hene emrê me de, lê Xudan dikare rema xwe bike xwişk û birayê min e şîren. Bira daha Xwedê ser me be. Hat em kirêd xwe yê pêşê bikin. Çawa me Îsa qebûl kirê dilê xwe de, esa hetanê xilasiyê nava hezkirina wî de bimînin. Hata emrê me de em pê wî şa bin, çimkî ewî me berî Pêş de kengê la me wî nas nedikir ewî dî me hez kir, ewî emrê xwe bona me danî, ewî cefa dît bona me gelo xwişk û birayê çîren, bona wira hezkirina Xudan hindava me de nayê gihasnê, çawa îdî hate gotin heta Îsa duhê îro heta heta yek e, Xudan nayê gihasnê, Îsa nayê gihasnê, hezkirina wî hindava me de nayê gihasnê, lê em meriv in, em gela cara dikevin, em dûrê Xwedê dikevin. Bona wira daha Xwedê bira ser me be û xebera Xwedê jî me hîn dike. Heger yek dinya hez dike, wek sana hezkirina Xudan nava wî de tine. Heger ez dinê hez dikim, wek sana hezkirina Xudan dilê min de tine. Ez îro dikarim bême ber Xudan, bêjim Xudan, tu min bibaxşîne, tu min temiz ke, tu paqij ke bira hezkirina min hinda te de zêde be. Tu min temiz ke ez xebera te hez bikim. Û Îsa jî got, Kê min hez dike, ew ê tu temiyet min dixayike. Ewê xeberê min da bimîne û ez û Bav emê xwe wî va eyan kin. Xwişk û birayît min e şîrin, daha Xwedê ser me be. Amîn. Emê daha bikin. Şikir be navê te ra Xudan. Em îsa Xudan pesnê navê te didin. Em îsa Xudan razî ne ji te bona rem û kerema te, hezkirina te. Bira dahê te ser îsa Xudan me gişta be cimata te be. Kê ku derê ye Xudan bira destê te be îsa. Hişyar ke va roja te cimata xwe. Hişyar ke me her yekê Xudan. Em îsa nava xebera te de bimînin, nava hezkirina te de Xudan. Rama xwe me bike, rama xwe bike Îsa Xudan, rêberî bike Xudan, me hîn ke nava riya xwe yê pîroz de Xudan, em şikirî dine te, hata te gazî me kiriye, te me ji vê dinê bijartiye Xudan. Çawa Îsa Xudan, te cimata xwe ji Misirê, ji Yegîptosê derxist û te bir ber va Xudan, ew baş Îsa Xudan, weletê sozdayî Xudan, tu rama xwe me jî bike Xudan, destê te bi emrê me de Îsa. Hazir ke me hat naxa de, hazir ke çimkî te bona me ezman hazir kirê, bajarê Orîşelîmê Xudan, dê zûtirekî bê cimeta xwe bivî, lê tu rema xwe bike te em hazir bin hatina te de, nava hezkirina te de bijîn Xudan. Ev dinya te pê vê dinya pûç neyne xapandinê, çimkî ev her tişt wedelû ye wê derbas be, lê tu rema xwe me bike, rema xwe cimeta xwe bike Îsa. Bira dayê te ser cimata te be Xudan, Qewat ke her yekê, tu dilê her yekê zanî, tu dilê her yekê jî divînî Xudan. Rema xwe bike, tu azad ke pê xûna xwe yê pîroz temiz ke, tu paqij ke dilê her yekê Xudan. A te mîsa Xudan nava xebera te de bimînin, nava Îsa gotinê te de, nava temiyê te ye pîroz de. Îsa Xudan a te em te hez bikin bi temamiya dilê xwe. Îsa şikir be navê te re. Em tiştê tu mayîn hez nekin, tiştê Kîjan wedelû ye, kîjanê da te îsa jîn tine, lê şabûna me tu yî, şikir be navê te re, tu dahê te ser cimata te be, ser me gişta be, bîne bîr Xudan wan meriva kîjan sist bûne, kîjan ketîne Xudan destê xwe dirêjî wan jî ke Xudan rema xwe wan jî bike, em bona her tiştî pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te bira navê te îsa Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Şu selam.